Ez dua dikim ku îro nameya Xwedê, gotina Xwedê bibe bingehek di jiyana min û we de, em jiyana xwe li ser wê ava bikin, jiyana xwe li ser bingeha gotina Xwedê em ava bikin. Dema jiyana me li ser gotina Xwedê tê avakirin, jiyan bilind dibe, jiyan geş dibe, bawerî geş dibe. Nerîna me ji dinyayê re, armanca me, hedefa me ji dinyayê re tê guhertin, armanca me dibe li gor daxwaziya Xwedê. Yanî Xwedê bi gotina xwe di hundirê me de, di dilê me de dixebite, kar dike. Guhertineke gelekî mezin çêdike. Bêje amîn. Di nameya Îbraniyên de beşa 12 dibêje, Îcar li gor Îcar li gor ku ewrekî ev qas mezin yê şahidan hawîrdora me girtiye, em jî her giranî û gunehê ku bi hêsanî bi hêsanî me girtiye, em jî her giranî û gunehê ku bi hêsanî xwe li me pêçaye, ji ser xwe bavêjin. Giranî û guneh ê ku xwe li me pêçane, em wa ji ser xwe bavêjin. Bi bêhna fireh wê xebata ku li ber me hatiye dayîn em xebat bikin. Bi bêhneke fireh em xebata Xwedê bikin. Em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriyê baweriya xwe Îsa Mesîh. Em çavên xwe dênin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa Mesîh. Werin em çavên xwe bigirin em duakê bikin. Ya Xwedan em te pîroz dikin, em navê te bilind dikin di nav xwe de hey Xwedan. Em ji te re dibêjin were ya Xwedan ji zêdebûna xwe bide. Gelek spas ya Xwedan ji hezkirina xwe te didê me, ji zêdebûna li ba xwe te didê me. Ya Xwedan bi saya xwe me fêrî gotina xwe dikî. Tu me fêrî xwe dikî hey Îsa Mesîh. Da ku tu bibî bingeha jiyanê ji bo me. Em jiyana xwe li ser bingeha gotina te ava bikin hey Xwedan. Dilê me îro ji bo te vekiriye, ramanê me ji bo te vekiriye hey Xwedan. Em bi dil û ramanên xwe amade ne da ku tu were ya Xwedan tu me pîroz bikî. Tu gotinekê bide me hey Xwedayê me ku tu bêhna me pê fire bikî. Tu çavê me ji bo jiyanê vekî hey Xwedayê me. Ew astengiyên ku di navbera me û te de disekinin, tu wan astengiya ji navbera me rake hey Xwedan bi navgîniya nameya xwe, bi navê Îsa Mesîh. Bela navê te pîroz bibe hey Xwedan. Ebdê xwe jî pîroz bike hey Bav. Bira gotina te li gor daxwaziya te ya Xwedan diriya ebdê te de bê gotin. Emîn. Ji destpêka ku Xweda dinya afirandiye, ji destpêka ku însan hatiye li ser rûyê erdê û Îblîs cuhda xwe dike da ku fikrê me, ramanê me, bala me ji ser Xwedê bikişîne. Ji destpêka afirandina mirov, însan, Îblîs dixwaze bala me ji ser Xwedê bikişîne û heya anha ew vî karî dike lê bi kedeke gelekî mezin. Cuhdeke gelekî mezin Îblîs dike da bala min û te ji ser Xwedê bikişîne. Îblîs di destpêka dinyayê de çi bi Adem û Hewa kir? Adem û Hewa dema ku di bin rûmeta Xwedê de bûn, di hebûna Xwedê de bûn, Îblîs hat fikrê însan ji ser Xwedê rakir, bala însan li ser Xwedê rakir. Henekê xwe pê kir, pê kenî, bi însan kenî, derew lê kir û însan bawer ji Îblîs bawer kir. Heya aniha Îblîs wê kedê dike û mixabin bi pir mirovan re ser dikeve, çima ji ber ku pir mirov hene jê bawer dikin. Dema em jê bawer dikin, em derfetek gelekî mezin didin Îblîs da ku di jiyana me de bixebite û bala me ser Xwedê bikişîne. Bihêle ku fikrê me bela bibe, fikrê me bela dike. Ev daxwaziya Îblîs e. Daxwaziya Îblîs e, ne daxwaziya Xwedê ye. Bi hemû derfetên di nav destê wî de, Îblîs bi hemû derfetên di nav destê wî de û ê ku ez û te em dikin nav destê wî de jî Îblîs dixwaze bala me ser Xwedê rake, fikrê me, bala me bela bike. Em çi derfetan dikin nav destê Îblîs de da ku fikrê me ji ser Xwedê rake? Dema ku em valahiyekê di jiyana xwe de dihêlin, dema ku em gunehekê dikin û em dibêjin, Bira de ev guneh cûcik e. Ji devê berda. Ma Xwedê yê li vê guneha cûcik binere û em wê gunehê dihêlin, em dilorînin wê guneha hanê di dilê xwe de, em çi dikin? Em derfeteke gelekî mezin didin Îblîs, em qapiyekî gelekî mezin ji Îblîs re vedikin û em dihêlin ku di jiyana me de karê xwe bike, me bixapîne, fikrê me, bala me ser Xwedê bela bike, çavê me ser Xwedê rake, çavê me ser daxwaziya Xwedê rake. Gereka ew guneha ku di dilê xwe de. Me dilorand, gereke em derixînin û em werînin ber xaça Îsa Mesîh û em tobe bikin li ser wêna. Dawid çi dibêje? Dibê heger min gunehek di dilê xwe de lorand, Xudan bersîva min nade. In raeytu îthman fî qelbî la yestemih liya Rab. Gereke tu wê gunehê nelorînî. Ji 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 destpêka dinyayê de ev daxwaziya Îblîs e. Were me bixapîne. Were fikrê te, çavê te ji ser Xwedê rake. Hezkirina Xwedê ji di dilê te de ji dilê te bidizî, birevîne. Pîrozbahiyên Xwedê dixwazê jiyana te pê tije bike, Îblîs dixwaze wan ji te birevîne. Gerek e em li hember vî karê Îblîs bisekinin û em nehêlin ku tiştekî ji me bidizê. Lê belê wek ku Îsa Mesîh got Bitrûs, got, Ez ê li ser li ser vê baweriyê, li ser vê zinarê ez dêra xwe ava dikim. Kîjan zinar? Zinara baweriyê. Baweriya çi? Baweriya ku tu bi Îsa Mesîh dikî. Gerek e û dibêje dibê çi? Dibê qapiyên dojehê, qapiyên cehnemê li hember te, li hember vê baweriyê nasekine. Yanî Xwedê dixwaze ji me re bêje, madem tu bawermend î, karê te tu diziyê ji Îblîs bike. Tu herî ew kesê ku Îblîs wa diziye tu wana vegerî. Karê me ev e, ne karê me ku Îblîs ji me bidize. Madem tu mirovekî bawermend î, Mirovekî bawermend yanî tu ji nû re welidî ye. Em bi em bi gunehê mirî bûn û Îsa Mesîh me ji xwe re, ji nû re, bi baweriyê, bi gotina xwe ji nû re em welidandin. Ji nû re em anîn dinyayê. Em di rewşekê de welidîne ew rewşa hanê navê wê na Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh mirov e, rast e û Îsa Mesîh cihek e jî. Îsa Mesîh mirov e û cihek e. Di Nameya Romiyan de beşa heşta û ayeta yekê çi dibêje? Îcar tu sûcdarî tune ye ji bo wan ên ku di Mesîh Îsa de ne. Bala xwe bidivî, tu sûcdarî tune ye ji bo wan ên ku di Mesîh Îsa de ne. Naxwe madem ez û te bawermend in, em di Îsa Mesîh de ne. Îsa Mesîh cihek e, gerek em tê de bin. Kîjan mirov di Îsa Mesîh de ne? Dibe yên ku ne li gorî bedenê jiyan dikin, lê li gor ruh, li gor can, li gor rawan jiyanê dikin. Ellezîn la yeslukûn bihesbel cesed bel biheseb er-ruh. Naxwe Îsa Mesîh mirov e û Îsa Mesîh cihek e, gerek em tê de bin. Gerek em di Îsa Mesîh de bin. Û anha tu di Îsa Mesîh de wek mirovekî bawermend tu di Îsa Mesîh de tu di welatê xwe de yî. Ev welatê te ye. Tu bajariyê vî welatî yî. Ente muwatin hâzâ el-weten, hâzâ el-beled. Tu bajariyê vî welatî yî. Û di wî welatî de, di Îsa Mesîh de gerek tu kar bikî wek çi? Wek lawê Xwedê. Wek lawekî ji Xwedê re. Bi vê rêdariyê, bi vî sultanî gerek tu jiyan bikî. Ne wek mirovekî parsê dikî. Na, tu lawê Xwedê yî. Di Încîla Yuhena de dibêje dibe li berê hemû ew ew kesê ku bawerî pê anîn dibe rêyadarî da ku bibin çi? Ku bibin lawê Xwedê. Bibin lawê Xwedê. Ku tu di Mesîh de yî, kî rêberiya te dike? Ruhê Pîroz ew rêberiya te dike, ew pêşiya te dimeşê. Ew çareseriyê ji te re dike, ew te birêve dibe. Huwe yeqûdek, huwe yerşudek. Madem tu di wî welatî de yî, rêberekî te heye, Rihê Pîroz e. Gerek tu guh bidî Rihê Pîroz. Gerek tu guh bidî dengê wî. Gerek tu bi a wî bikî. Tu li gor wî jiyan bikî. Ne li gor fikrê xwe, ne li gor daxwaziya xwe. Li gor ku Rihê Pîroz didê te. Ne mana vê ya ku tecrûbe ji te re tune ne, mişkile tune ne, astengî tune ne. Helbet yê hebin. Yê hebin û yê pir hebin. Di jiyana te de madem tu bawermendekî, madem tu li gor daxwaziya Xwedê dixwazî jiyan bikî, yê pir astengî hebin di jiyana te de. Îsa Mesîh got, Di vê jiyanê de yê astengî pir ji we re hebin. Lê bawer bikin, lê ewle bin, lekin thiqû ku min ev jiyan mexlûb kiriye. Îsa Mesîh di dilê te de ye bi rihê xwe û madem astengî ji te re hene û tu bi rêberiya rihê pîroz jiyan dikî, helbet çawa Îsa Mesîh jiyan mexlûb kir, tê jî vê jiyanê mexlûb bikî. Pir tişt hene di dinyayê de, pir tişt hene lê hewl bidin ku fikrê te bela bikin, fikrê te ser Xwedê re bikin. Gelek tişt hene. Yên cuhdeke gelekî mezin bidin da ku tecrîya Xwedê derixînin. Ew ew riya. Bingeha ku Xwedê te daniye ser, dema te bawer kir, gelek tişt hene yê bixwazin te ji wê riyê derixînin. Gelek tişt hene. Lê gereke tu baldar bî. Gereke gereke tu bala xwe dênê ser daxwaziya Xwedê û tu nehêlê ku tiştek fikrê te, bala te, ramanê te li ser Xwedê rake. Gerek tu nehêlî. Gerek tu jî cuhdekê bikî. Got nehêlê kesek û tiştek fikrê te li ser Xwedê rake. Gelek tişt hene wek ku min got yê kedeke gelekî mezin bikin da ku fikrê te ser Xwedê rakin. Dibe ku ev tiştên hanê tiştine ku madî bin, tiştên ji aliyê para bin. Dibe tu fikreke gelekî mezin datînê ser ka tê çawa kiriya mala xwe, ka tê çawa lawikê xwe têkê mektebê, ka tê çawa bixwê û vexwê û kinca li xwe kê. Tu pir fikrê xwe davêjî ser va tiştan. Dibe ev bin. Dibe ev ew astengiya ku di jiyana te de ye, dihêlê ku fikrê te ser Xwedê rabê, bela bibê. Îsa Mesîh dibêje dibê bi tişkî mefikirin. Bi sibe mefikirin. Bala xwe pir nedin ser sibe. Bi pê bifikirin. Lê zêdeyî zêdeyî wê nediyê de. Zêdeyî mezinbûna wê nediyê de. Zêdeyî taqeta wê pê nefikirin. Zêdeyî heqê wê nediyê de. Mesîh wilo ji te re dibêje. Dibê daxwaziya Xwedê destpêkê bixwazin û ev ê din yê tev ji we re zêde bibin. Yanî xwarin û vexwarina te û perê te gerek tu guana di meîşeta xwe bikê. Îsa Mesîh dibêje te dibê destpêkê bera fikrê te li ser daxwaziya Xwedê bê û ev ê din ê gerek in ji te re di jiyanê de yê zêde bibin. Dibe ku tiştê ê bala te li ser Xwedê radikin, dibe ku nexweşîk heye. Nexweşiyeke zehmet e di jiyan di bedena te de û tu derman jê re nabînî, dibe ku ew nexweşî gelekî bala te dikişîne. Bala te ser Xwedê radike. Tirsik kiriye dilê te de. Tu nizanî tê yê ev nexweşî çi bi te bike. Dibe ku bi te re bê, bi ehbabkê te re bê, bi kesekî ezîz li ser dilê te ew nexweş bê, tu pir pê difikirî. Xema wî pir dikişînî. Bera baweriya te bi gotina Xwedê hebe. Bera baweriya te bi wî Xwedayê ku dikare her tiştekî pîroz bike. Bera baweriya te bi gotina wî hebe. Ewî soz da, yê li ser soza xwe bê. Dibe. Mişkilek di nav di malbata te de hebe. Tu pir pê difikirî, ew mişkila hanê, ew astengiya hanê tu pir pê difikirî, tu nizanî tê çawa çareseriyekî jê re bibînî. Dîsa ez ji te re dibêjim, bere baweriya te bi Xwedê hebe. Xwedê dikarê jiyana te pir pîroz bike. Karê te dibe dibe ku tu bêkarî aniha tu rûniştî bêkar. Dibe di karê te de tu kar dikê lê mişkilek heye, astengiyek heye. Dibe ku hinek hene di karê te de. Li ber te disekinin, dixwazin wî karî ji te bistînin. Dibe ku di karê te de tiştek hebe fikrê te li ser Xwedê radikî. Gelek tişt hene di jiyanê de dixwazin fikrê te, Îblîs dixwaze di riya wana re fikrê te li ser Xwedê rakî. Lê gereke tu baldar bê wek bû. Gereke tu fikrê xwe tu bihêlî ku li ser Xwedê bê. Tu nehêlî kes û tiştekî din fikrê te li ser Xwedê bikişîne. Ji ber dema fikrê te li ser Xwedê hat kişandin, tê de tê bi dinyayê bifikir. Û Îsa Mesîh di kitêb di gotina xwe de dibêje dibê, Ji dinyayê hez mekin û ji tiştê di dinyayê de jî hez mekin. Gotina Xwedê vê dibêje. Ji ber hezkirina dinyayê dijminatiya Xwedê ye. Heger tu ji dinya tu ji dinyayê hez dikî, tu ji fikrê dinyayê hez dikî, naxwe tu dijminatiya Xwedê dikî. Bera fikrê te li ser Xwedê bê. Bera fikrê te li ser gotina Xwedê, ew gotina Xwedê a ku nayê guhertin. Gotina wî nayê guhertin. Gotina wî wek wî ye. Ew nayê guhertin, nayê bedilandin, gotina wî jî nayê guhertin. Wî soz daye te û ew li ser soza xwe dimîne. Bera fikrê te timî bi çi rengî bimeşê? Biryareke ji xwe re bide. Biryara te gerek bi vî rengî be. Ez ê li gor daxwaziya Xwedê, li gor gotina Xwedê jiyana xwe berdewam bikim. Te xwe bi nefsa xwe, xwe têke li ser rêka ku Xwedê destpêkê te têde danî. Dinya li hewîrdora te gelekî xerabe ye. Xapandin gelek li dora te çêdibe. Gelek tişt hene ê ku dixwazin fikrê te ser Xwedê rakin, biryarê bide. û xwe xwe bi gotina Xwedê ve girê bide, gerek e tu di wê wêriya ku Xwedê te kiriye de destpêkê de, gerek e tu li ser wêriyê bimînî. Gerek e tu li li ser nehca Xwedê ku te kiriye de gerek li ser wê nehcê bimînî. Tu li gor qesda Xwedê, li gor daxwaziya Xwedê ji jiyana te re gerek tu di wê de bimînî. Xwedê çi ji jiyana te re xwestiye? Xwedê xwestiye te tu bav bî, bav bimînî. Xwestiye te te tu mirovekî morha bidê, ev mewhîbe dayê te, ev diyarî dayê te, li ser wê bimîne û wê mezin bike, li ser bixebite. Her tiştê ku Xwedê dayî te ji dest xwe neberde. Nehêle ku Îblîs wan ji destê te birevîne. Wan di destê xwe de bihêle û li ser wan bixebite wan mezin bike. Bihêle ku ew diyarî di jiyana te de mezin bibe. Ne li gor dinyayê jiyan bike. Ne li gor fikrê dinyayê jiyan bike. Çima? Ji ber ku tu mirov tu ne ew mirovê ji dinyayê yî. Îsa Mesîh di Încîla Yuhena de çi ji me re dibêje? Ji ber ku min we ji dinyayê hilbijart. Min we ji dinyayê hilbijart. Ena xtartukum min el-alem. Naxwe hûn ne ji dinyayê ne. Îsa Mesîh me ji nav dinyayê hilbijartiye, me ji nav dinyayê neqandiye, me daniye alîkî din. Em ê wî ne. Madem Îsa Mesîh me hilbijartiye ji dinyayê û me ji nav dinyayê derxist, naxwe em ne ê dinyayê ne. Madem em ne ê dinyayê ne, em ne ji vê dinyayê ne, gerek fikrê me, daxwaziya me, jiyana me, têkildariyên me tev ne li gor dinyayê bin. Ji ber em ne ê vê dinyayê ne. Tu ê ku derê? Tu bajariyê ezman e. Tu bajariyê welatê xwe ya ezmanî nî. Ente muwatin semawî. Gerek e tu li gor wê fikrî jiyan bikî. Tu li gor fikrê ezmana jiyan bikî. Fikrê ezmana fikrê Xwedê ye. Dê fikrê Xwedê ji ku nas bikî? Gotina wî bixwîne. Gotina wî bixwîne û ew ê ji te re bêjê tu kî û gerek tu çawa di jiyan bikî. Hewl bide ku tu wek wan mêrxasên bawerî, abtal el-îman, ew ê ku di Kitêba Pîroz de, di nameya Îbranî de ji me re ser wana diaxivê, li gor hewl bide ku tu li gor wa jiyan bikî. Ew ê ku mirin lê li ser çi bawerî, li ser çi mirin, li ser wê baweriyê mirin ku ew bajariyên ezman in. Tu jî bi vî fikrî jiyan bike. Ewan jiyan kir ne li gor fikrê dinyayê. Nehiştin ku sîstema dinyayê bibe ji wan re bingehek ku jiyana xwe li ser ava bike. Tu jî bi vî rengî jiyan bike. Tu ne ê dinyayê, tu ne ji vê dinyayê, tu bajariyî, ezmanayî, gerek e jiyana te bê avakirin li ser vî fikrî. Ewan jiyan kir wek xerîban, wek mêhvanan di vê dinyayê de. Ji ber ev dinya ne welatê wa ye. Ew welatê ku derê bûn, welatê ezmana bûn. Ev fikrê wa bû. Ez xerîb im di vê dinyayê de, ez mêhvan im di vê dinyayê de. Gerek ez ne li gor sîstema vê dinyayê jiyan bikim. Ez ê li gor sîstema welatê xwe jiyan bikim. Li gor sîstema serekê jiyana xwe gerek ez jiyan bikim. Serekê jiyana te kî ye? Îsa Mesîh e. Ew serekê jiyana te ye. Qebûl neke ku tu serê xwe daxînî ji sîstema vê dinyayê. Qebûl neke ku tu wek vê dinyayê jiyan bikî. Xwedê naxwazê tu li gor vê jiyanê te jiyana xwe ava bikî. Ji ber ku welatê te ne ev der e. Welatê te esman e. Di nameya Filipî de ji me re dibêjê dibê, Axaftina me, sîreta me, axaftina me di çi de ye? Di ezmana de ye. Di tiştên ezmanî de ye. Ji ber ku em welatê, em bajariyê ezmanan in. Axaftina me, fikrê me, tiştê ku hezkirina dilê me, tiştê ku gelekî em pê mijûl dibin welatê me ye. Welatê me ye ne tiştekî din. Axaftina me tev li ser vî welatê me ye. Ji ber ku em welatên ezman in, em ne welatên vî bajarî ne. Em ne bajariyên vî vî welatî ne. Ev welatê erdê ye. Em ne ê vê dinyayê ne. Îsa Mesîh dibêje, Min we hilbijartiye. Min we hilbijartiye ji dinyayê, naxwe em ne ê em ne ji vê dinyayê ne. Nehêle tiştek fikrê te li ser Xwedê rake. Nehêle tiştek fikrê te bela bike. Nehêle tiştek bihêle ku armanca armanca te bê guhertin. Gerek armanca te tu daxwaziya Xwedê bi cî bînî. Gotina Xwedê timî xwe pê bigire. Timî di wê malbatê de be, ew malbata rawanî a ku Xwedê te kirî nav de. Timî di wê bedenê de be. Timî endamê wê bedenê be, bedena Îsa Mesîh. Timî bi xwişk û birayên xwe re be. Te dûrî wan nekeve. Nebe wek wê mêha ku winda bû, ew mêha ku xwe ji nav derî qut kir. Qut nebe ji nav deriyê mêhên Xwedê. Di nav wa de be, di Îsa Mesîh de be. Ta ku tiştek fikrê te bela neke û nerake ser Xwedê. Na wek ku di destpêka dinyayê de nehêle ku Îblîs were û te bixapîne û derewa li te bike û fikrê te. Û çavê te li ser Xwedê rakî. Bere timî fikrê te, bere timî armanca te li ser serekê jiyana te bê Îsa Mesîh. Emîn. Werin em bi hev re bisekinin û em dua bikin.